Şopînerên me hêja ji bo gengeşekirina vê mijarê em ê berê xwe bidin Girkê Legê. Niha Salih Cemîl endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye bi awayekî zindî li gel me ye. Tu bi xwêr hatî mamosta Salih. Eger di destpêkê de tu behsa vê bûyerê bikî ji ber çi çekdarên PYD'ê girtine bi ser baregeha we ya Girkê Legê de? Bûyer çawa rû daye? Berê civak hedan bûn tedî me tevê me ji xwe mekteb ji xwe girtîne lê civatê dibin carekê dîtinek hebê xortê me çûbûn ne civat bû çûbûn raporê xwe bidin berpirsê xwe û vegerin lê mixabin di her deqa de ew ê sergirtî ew ê dibêjin antî teror keçin navê wan e hicûmî kirin û piyê xwe zerî xistin xort êşandin Pêya dan hêta û telefonê wan westandin û ram jî nirxandin telefonê wan de raporê wan xwendin yanî tiştekî ne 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 ber bi eql yanî rastî jî me ev şirîkê me telefonandinê ne yanî çawa bikin yanî mebest ne ne korona bû yanî gelek dibêjin in wala asayîş bû ne asayîş bû çavgirtî bû ne bo korona jî bû û ne civat jî bû yanî bûn Rema 150 metre peyayê fera yanî. Yani tenduristî em digirin, maska deynin, em roj çêdibin. Em jî heşvarê xwe hene û hevmana birêk hedarî ofîsa me bi eslen bes tenê wextê dîtinek hebe du xort hebû ew zêdî vê tiştek nîne yanî. Ev ev kurtayî ev bû yanî. Baş e mamosta. Yanî tu civîn di baregehê de tune bûn lê ema karekî rêxistinî bû kurt bû. Karekî yanî civat berê tî me me wekû hizb temîmek ji cem me heye eno divê civat vê fitrê nebin korona ji bo xatirê tenduristiya hevalê me wan yanî. Ev ne rapora xwe ya mehane gihande berpirsê xwe bes yanî yeko yeko dihatin şeş heftek hazir bûbûn vajî sewa de girt taban ne ji bo wê nabû. Ev na feşareke ji bo kar girkêlekê de qels bê, girkêlekê aktîf e, girkêlekê roj girkêlekê alê ye, girkêlekê yanî yanî çawa girkêlekê wek meseleke di mintiqê de yanî. Ji ber wilo ew jî feşara xwe têne ser girkêlekê ku kar tê de nebe yanî. Ew bû yanî. Baş e, vekirina ofîsên Encûmena Niştiman ya Kurdî li Sûriyeyê her wiha partiyên bi ser de di nav de Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Piştî destpêkirina danûstandinên kurdî-kurdî yanî hatine vekirin, ji ber çi niha ev ev fişar li Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye tê kirin? Belê her wek we jî dizanin wana beyanek ji derxist bi navê îdareyê û navnavê azad in û karê xwe bikin lê mixabin li derna bargeh şewitandin, li derna xorta digirin yanî ve ve va her 10-15 rojê derbas bû de zêdeyî 10-15 hevalê me serkirde û û kadir û endamê mintiqiya wê û xwecihiya girtêlekê û çalaxa û dêrikê girtin yanî. Mamosta we tund heye yanî. Mamosta we Encûmena Niştimaniya Kurdî bi vê em bêjin vî karê şevîdî hatî kirin, vê kiryara şevîdî hatî kirin li dijî we li girtêlekê we agahdar kiriye? Belê belê miştexilîn bara me ji we re got ser astê bilind heta şanda me ya danûstandinê jî me me xiste Swêd de û bi nivîsandinê jî û bi deng jî me ji we re şandiye belê. Baş li gor zanyariyên me berî ku yanî ev êrîş li ser baregeha wel Girkê Legê werê kirin baregeha PDKS Girkê Legê hatibû dêr dorpêçkirin mamosta ta çiqasî yanî dirêj kiriye berî ku derbasî baregehê bin. Wellahî ji xwe ez bi xwe ez ne hezir bûm hevalekî me mantiqî hezir bû û ew hevalê şaxê û hatine cem rewapera xwe de yanî ez dibêjim yanî lehza de bû ne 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 dorpêçkirina gelekî bû yanî ew malê nîzî hinek ji hevalê we hene gotine wela va civat vir heye û hatine ew kar kirine yanî. Mamoste kesek hatiye girtin kesek Na na kes nade girtin bes tenê mobaylê wana telefonê wana bernamecekî deynin ji bo xatirê tenessutê yanî got vê tiştekê cemaat derkeve ev peya kiribûn a xort wê fermetek li bernamecê xwe tiştek nîne yanî. Gelek spas Salih Cemîl endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye gelek spas ser beşdariya te.